Navê Xwedê mezin û dilovan, amadebûyêt hêja û qedirgiran, spasiya amadebûna hingû hemiya dikim ev rû lêre. Berî du sala em hatîne êre bû danana berê binaxê vi projeyê û ev rû em ê lêre bû vekirina vi projeyê. Middetê va du salane de karekî zorê başê hatiye kirinê. We piştî min dîtî bi rastî cihê destxweşî û şanazî ye ku projeyê vê rengî li ser astê Herêma Kurdistanê têne danan û ev e êke li wan projeyê gelekî stratejîk û lêre li devera Sêmêlê yê hatiye danan. Ev e rast e bo heme devera Duhokê û parêzgeha Duhokê dê ya bi mifa bît, bo hemû Kurdistanê dê ya bi mifa bît. Bes pa gelek proje stratejî wextê dikevine devera Sêmêlê, diyar e ku giringiya vê deverê bo pêşêxistina van core projane çend ya li ber çav e. We hêviya me ew e ku xelkê vê deverê gelek mifay li van projane bînît. Bêguman şayisteyê gelek proje dîşin, dê ewîş înşallah hêne encamdan çi bo Babetê di xizmetguzarî ne bo xelkê vê deverê, pêşexistina abûra vê mentiqê û vê deverê ye. Yan her projekî dî ku bikevîte di xizmeta hevwelatiyê di Kurdistanê de înşallah di bernameyê de ye ku wan îş cîbecî bike. Ev proje ev rû lêre bo berhemînana şîrî ye we rûberê ku ev proje li ser hatiye çêkirin rûberekî gelekî berfireh ye ku bêguman dê karîgeriyeka baş li ser abûra Herêma Kurdistanê hebît, dê derfetêt karî bo xelkê vê deverê zêde ket, min pirsî diyar e bi sedan derfetêt kariyêt hey vê projeyê û çend berfiretir bibît dê ev derfete zêdetir bin û xelkê me ne bi tenê dê pê çêbî lêre şol ket, Belkî dê fêrî pisporiyê dîj bît û hêdî hêdî ev proje dê projê dîj dûv xwe daênît. Bernamê hikûmeta me de bo heme çeşinkirin yan heme corkirina aborê bo hindê ye em pabend nebîn corekê dahata ve. Belkî giringîdan kertê kiştûkalî bîr û bawerêt me de ew e ku dê gelek mifayê li pêş êxistina heme kertê dîj det. Wextê kertê kiştûkalî pêş dikevît we ev core proje li ser çêne çêkirinê, em wê hîviyê ne ku babetê asayîşa xurak li ser astê heme Herêma Kurdistanê bête çêkirin we xelkê me çêdî mihtac yan neçar nebît berhemê xwarinê li derve bînin yanîş eger Xwedê neke tûşî qeyranekê bîn babetê xwarinê û asayîşa xurak bo me bibîte kêşe û arîşe. Dabînkirina xurakê bo xelkê Kurdistanê êkel amancê me yê serekî û ez jî dilxweş im ku dibînim ser astê hemû Kurdistanê bê ciyawazî li hemû parêzgehê Kurdistanê ev core proje yê têne encamdan gelekên wan yê digeştiya encamê kotayiyê û hindekî hêşta yê di bernameyê de bêne cîbecîkirin. Parastina asayîşa xurakî bo her welatekî, bo her netewekî, bo her miletekî tiştekî zorê fer e. Û ez ê xweşhal im ev ro dibînim Kurdistanê em ê di berev wê qonaxê berev wê amancê pêngawa tavêjîn. Bijil wê her wekî min behs kirî Dirustkirina helîkar bo xelkê me êkel wan babetê ku me hemû gavê viyayê kertî taybet harûkar bê digel kertî giştî û hikûmetê ku xelk hemû gavê neçar nebî çaverêyê damezrandinê bîtin li hikûmetê. Belkî li van cure projane hingî biryar ya destê hevwelatî de bo hindê ew biryarê bide dika dê divê li kertî giştî şol ket yanî ji kertî taybet şol ket. Ger wê wextê ev cure proje têne çêkirin, her projeyek di projeyekî dî bi dîv xwe daînît. Babetê pîşesazî, ev cure projane pêdivî amêrêt kiştûkaliyê hey, birêvebirinê û siyanê û harûkariya projê to û ev ji dê weke her projeyek projeyekî dî bêxîte şolê de. Dê projeyê pîşesazî jî dîv kiştûkalî de hên. Û me li ber e eger Xwedê fersetê bidet we berdewam bîn dê gelek giringiyê bi kertê pîşesazî deyn ku ew îş dê bîte derfeteka dî, mecalekî dî bo xelkê me ku pê çêbin hem Kurdistanê berev pêş ve bibin hem mecalekî zêdetir bo xelkê me hebîtin mecalê cuda de şol bikin. Û ev proje bêguman karîgeriyeka zor li ser bazirganiyê jî heye. Me mêje ye hewleka cidî da ku Kurdistan bazarê cîhanî ve bête girêdan, hindê ku derkêt hinarnekirina berhemê navxweyî bo berhemê yani berhemê Kurdistanê bo dinyayê veke. Û em serkeftî bîne wê çendê ku rêk hebê berhemê kiştûkalî li Kurdistanê berev welatê Kendav û hindek welatê dî ji pinêrîn. Ev e destpêk e. Û ev e dê weket abûra Kurdistanê bikevî te mecalekê de ku babetê hinardina berhemên navxweyî û înana berhemê derve bête rêkêxistin. Em mecbîr nebîn hemû gavê miletek bîn bes tiştê xelkê dî daxil keyn we parê me biçîte derve. Ev cure proje wextê berhemên navxweyî tu tenêriye derve dê zora harûkar bîtin bo rêkêxistina babetê bazerganê diger welatê Kurdistanê peywendî digel hey. Ber wê ez zorê xweşhal im ku dibînim ev proje êk dîf êkê yê cîbecî dibin û bêguman dê karîgeriyeka geleka zor li ser pêşêxistina aboriyeka bi hêz bi Kurdistanê hebî. Herweto vezê xweşhal im min dît ku lêre rûberekê zor yê kiriye dar û keskatî. Ewî ji bo babetê jîngeparêzî karekî gelekî baş e û ev pond û Birkê Tingûş çêkirî bo xirvekirina avê, dîsan ewîş har û kareka zor e bo hindê em mifayê li van ni'metê di Xwedê de me baştir bibînîn û we nekên bi xesar bibîn. Ev keskatiye dê karîgeriyeka zor hebîtin li se hewayê li se bo bo van ajel û van çêl û mer û malatê li van ciyanet jî. We bêguman babetê jîngeparêzî dê bo me lazim e bîte kultur. Her projekê em çêbikeyn, eger mecal tê de hebît rûberekê wan proja bikeyne sewzayî, bikeyne şînatî, dar û barê lê biçînin, bêguman dê har û kar bît. Ber wê çendê ez dibînim ev proje Wextê têne çêkirin êk proje niye. Rast e bi xwe êk proje ye. Bes di harûkar bîtin çendên projê dî pê ve bêne girêdan. Û eve ye bîte sebebê hindê ku abûra Kurdistanê berev pêş biçît. Careka dî destxweşî li kompaniya Kavîn Group dikem bo dirustkirina Kavîn Farm ku bi rastî cihê şanazî ye. Înşallah her serkeftî bin û berhemê tingo bikevine di xizmeta heme xelkê Kurdistanê de. Hingî ji heme selamet û serkeftî bin û înşallah Kurdistanê ji roj bi roj zêdetir ya avedan bît.